Deverên Kurdî li hinek bajaran hikûmeta Sûriyê nemaye û vekişiyaye. Hûn vê vekişiyana hikûmetê ji hinek bajarên Kurdî û destgirtin yan destdanîna ser wan dezgehên hikûmî ji aliyê Kurdan ve çawa dinêrxînin? Ez hêvî dikim ke ew ciyê ke mane di bin destê hikûmetê de, di bin destê pirsiyarê hikûmetê de bihêlin teslîmî xelkê herêmê Mentiqê bikin û jê derkevin, xwîna xelkê nerjînin, bê xwîn rijandin ji wê de derkevin. Li ser van navçeyên ku aniha jê derketine, li ser van çi gotinekî be? Nav wan de aniha êk jê derketine, Kobanî ye bi temamî jê derketine, yek mefrezak emin mayî, li Dêrikê jî yek mefrezak emin mayî, her du mefreze ê eskerî ne. Mexabin ê Dêrikê îro tiştekî kirêt kirin, xortek dan kuştin. Ji bo dernekevin. Bes wê derkevin. Bi xwîna xortekî safî nabe wê derkevin wek camêra wê mentîqê teslîmî xwediyê xwe bikin û ê min jî hêviya me ew e gi xelkê mentîqê kurd û ereb û aşûriyê wê bi yek destî rabin mentîqê paqij bikin ji muxaberatê rûreş di destê xwe xînin mentîqê têxin destê xwe û mentîqe îdare bikin bi hev re mentîqê îdare bikin. Ne bi tena xwe, ne bi wek şiklê behsê ke anha tê dibe dikevin ber haletê mirinê de. Belê. Aniha hinek dibêjin ku wekî te jî bas kiri dibên hikûmet di barê xizmetguzariyê de hêj di van navçeyan de maye, bi temamî venekişiyaye. Yanî li ser van aya di rojên pêşiyê de hûn dibînin ku bi temamî vekişe yan na û di warê rêvebirinê de. Kurd a ku li van navçeyan e heya çiqasî dikarin garantiya rêvebirinê bikin ji ber ku çi ezmûnekî wan tune ye di barê rêvebirinê de? Bi dîtina me Kurd karin baş ew û li ciyê ge Ereb tê de ya Aşûrî tê de bi hev re bi rêve bibin û ewa li Kobaniyê da nîşan dan ge Kurd karin baş bi rêve bibin û xweş îdare bikin nehêlin kes gazina jî bike. Her du alî. Encumena Gel û Encumena Niştimanî Kurd li Sûriye her du encumen bi hev re tevkariyê bikin karin xweş tiştê baş bikin û ez hêvî me her du alî Tîfaqiya Hewlêr giyazê meha hefta ge anha em tê de ne meha Temûzê hatin emzekirin wê îtîfaqiyê baş bi cî bikin kes Di bin vê bahanê de ya di bin bahanak dî de xwe jê nede alîkî, baş tenfîz bikin û bi cî bikin. Ê gi wî îtîfaqiyê bi cî neke û yekîtiya Kurd bi cî nîne, bi min xiyanetê bi Kurd re dike û dixwaze xwîna Kurd birije û ew ê em ê li pêşiya wan kesa bisekinin û em ê nehêlin kes Destê xwe dirêj kir bixwaze xwîna Kurd li Sûriye bide rijandin. Belê. Li ser rêketina Hewlêrê, ew rêketina Hewlêrê heya niha çiqas hatî cîbicîkirin û bi temamî hatî cîbicîkirin yan na û çî maye û çima nayê cîbicîkirin evê mayî? Li Kobaniyê wekî ku xistin destê xwe hat bicîkirin bi temamî. Di ciyê din ê hîna nehatî bicîkirin. Bi me ew jî wê bê bicîkirin. Tu bixwaze nexwaze, ez bixwazim nexwazim wê hinek kêmanî çêbibe. Wê li vê de kêmanî çêbibe, li derhan kêmanî çêbibe, hinekê kêmaniya bikin. Bes ew kêmanî nabe sebebek em wê îtîfaqiyê bicînînin. Em karibin hêdî hêdî karê xwe bidin bidin ser hev, bi hev re tiştê kêmanî rakin, nehêlin kêmanî di orta me de bimînin û wê îtîfaqiyê bibin serî. Sibe jî wê kêmanî derkevin. Duwaroj jî wê kêmanî derkevin. Bes ew kêmanî divê nebin sebebek em ji ber îtîfaqiyê xwe bidin alîkî. Ew îtîfaqî divê biçi serî. Ew îtîfaqî neçi serî. Ê bixwaze nebe serî bi Kurd re xiyanetê dike û dixwaze tiştê xerab bike. Dixwaze Kurd xwe bi xwe xwîna hevdu birijîne. Belê. Niha wekî we behs kir ev rêketin li hinek bajaran hatiye cîbicîkirin. Lê di bajarên din, deverên din yê Kurdî ku lîjneyên we yên hevbeş hene, ev lîjne di çi astî de ne? Hûn karê va dişopînin, astê va xizmetguzarî van cîbicîkirina rêketinê ev di çi astî de ye? Ew mexabin, ew lîjne hîna bi temamî bi cî nehatine. Yanî hinek texîr bû. Ez hêvî dikim wan lijna zû bi zû her du komîte, her du encûmen zû bi zû wan komîta bi cî bînin û karê guzarî, karê îdarî, karê ekonomî gişî bi xweşik li mentiqa kurdî bi cî bînin bi tevkarî bi ereb re. Bi Aşûrî re, bi birayê xwe yê Aşûrî re, bi Ereb re nehêlin kesek ji ber netewa xwe, qewmiyekî Ereb e, qewmiyekî Aşûrî ye, nehêlin kes biêşê. Ev dîndar Mesîhî ye, Xirîstiyan e, ev jî Misilman e. Nehêlin kes gazina bike ji ber dînê xwe, ji ber qewmiyeta xwe. Em bi hev re wek bira karê xwe bi hev re bikin û bihêlin mesela me li menatiqê Kurdî îdara gelek xweş û xelk bibêjin saeta we xweş ne xelkê gazina bike û gilî bike. Belê, ev lêjne çima nehatine pêk anîn? Yanî astengê li pêşe Hinek dereng ketin, mexabin hinek dereng ketin. Ew jî îro civîna wan e, ez hêvî dikim a Encumena Kurdî li Sûriyeyê zû bi zû bi hevalê peyeder wan komîta bi cî bînin û karê xwe bi zû bi zû bi hevdû re bikin. Bes anha ûn metirsiya vê yekê nakin ku car din hikûmet bi hêzekî eskerî mezintir vegere navçeyên Kurdî? Ew metirsîn heye. Bes yanî bi me carekê veger wê dîsa derkeve. Carek di veger wê dîsa derkeve miletê Sûrî qerara xwe dayê hukmê Be'es nema qebûl dike. Qet ew hukm dîsa bê ser hukm û dîsa hukm bike ser kursiyê bi me ewaya yekcar nema ew emel ew hêvî li cem Be'es qet nema dimîne û nema mumkin e Be'es carek di bê li Sûriyê hukm bike. Çi amadekariyekî we hene bo rûbirûbûn digel rojekî wisa eger hebe? Anî pêşbîniyên we, amadekariyên we, we çiqas xwe saz kirî bo rojekî wisa? Wala ê me bi me her du encûmen baş wê karibin îdare bikin. Yanî ji bo rojên ji pê re wê karibin tiştê baş bikin. Eger bi hev re mutefahim bin, bi hev re tîfaqa wan a Hewlêrê biçi serî wê tiştê gelek baş bikin. Belê, ew tîfaq û tefahuma ku tu niha dibêjî di navbera van de hebe, a niha di çi astî de ye, çiqas tîfaq û tefahuma navbera van xurt e di barê siyasî û di barê meydanî de jî? Mister Go, yanî ez ne gelekî ez ne mîsalî me. Ez tiştê kêm dibînim ê maqûl jî dibînim. Tiştê kêm çê dibin anha. Ji vî alî ji vî alî hinek kêmanî çê dibin. Bes ez bi hêvî me ew kêmanî rabin. Nemînin. Em bahana hiceta jevdûr çê nekin. Ew hicetê ge ê ge hiceta çê çêke wê bibe sebebek ew îtîfaqî bişkê. Ge îtîfaqî şikest tu xwîna Kurd dirijîne. Ê xwîna Kurd jî birijîne bi lêce me xiyanetê dike. Alîk aliyê din ê em rê didin xelkê ji derve destê xwe dirêjî nav me kin. Ew leşkerê aza nav lê dikin. Em naxwazin leşkerê aza ya xeyrî leşkerê aza ji dervî menatiqê me têkevin mentiqa Kurdî û destê xwe dirêjî nav me kin. Ê me bi xwe bi me her du encûmen bi tevkarî bi xelkê Ereb re, bi xelkê Aşûrî re em karin mentiqa xwe paqij bikin ji desthilatên dîktator û û xwînrêj. Belê. Te behsa vê tifaqa digel xelkên Ereb û xelkên Suryanî ewan kir ku li navçeyê Kurdî. Eger tu zêdetir ser vê bixwewî, niha asta peywendiyê ve, têkiliyê ve bi van re di çi astî de ye? Di ku van xwenîşandanên bajar, van destgirtina bi ser mexferên hikûmî de çiqas tensîq di navbera we û Ereb û Aşûriyên navçeyên Kurdî de hebûye? Îlaqatê me, pêwendiyê me bi xelkê Ereb û Aşûrî re gelkî xweş in. Û wexta ez dibêm xweş in jî ne dilxweşiyekê çêdikim. Bi rastî wa bû. Îlaqatê me, pêwendiyê me li gel birayê me yê Ereb, li gel birayê me yê Aşûrî gelkî baş in. Hêvî dikim îro jî sibe jî her du encûmen destê xwe bidin van birayê xwe yê Ereb, van birayê xwe yê Aşûrî bikin şirîkê xwe û îdara mentîqê bi tena xwe nebin sebebek ge ewana dilê xwe bigirin û dûrî me kevin. Divê ew jî li gel me bin roj bi roj, deqe bi deqe em karibin bi hev re menatiqê xwe îdare bikin, bi hev re menatiqê xwe xweş bikin. Silm-il ehlî wek bi erebî nav lê dikin, bi cî bikin, emn û istiqrara mentiqa xwe biparêzin, nehêlin destê ji derve dirêjî nava bibe. Belê. Niha mijarek din ku li navçeyên kurdî heye hilgirtina çek û sîlah heye di navçeyên kurdî de. Yanî ev mijarê hûn çawa dinirxînin, çawa şîrove dikin, ev yê ber bi ku ve biçe, ber bi çi qonaxê ve diçe? Wellahî sîlah li ku be xeter e. Ne baş e yanî tehlûke yî sîlah. Em dixwazin bê sîlah ev birayê me ê ê gi anha gi dest dane hev bê sîlah mentîqê destê xwe xin. Nebin sebebek em raştina çek di mentîqê kurdî de û bi sebebekî bi ê dilê em ditirsin. Li cîkî agir vêkeve, li cîkî bibe sebebê xwînrijandinê û îca fire bibe. Em wê naxwazin. Belê. Bes Artêşa Azad, Ceyşul Hur dibêje ku ji bo kontrolkirina van bajaran tensîq di navbera van û Kurdan de heye. Yanî tiştî wisa heye? Tensîqa ku lo çênebûyî di nava wan de heya îro jî û em ne ji ensarê wê ne ew bên mentîqa me aza bikin. Em karin mentîqa xwe aza bikin. Bi me her du encûmen baş karin mentîqa xwe aza bikin û kontrol bikin û ji muxaberatê behs xelas bin. Belê. Li ser van kontrolkirina deverên Kurdî ji aliyê Kurdan ve opozisyona Erebî çi dibêje? Aya heta niha tiştekî wisa daxuyaniyek ji wan nehatî. Bes wek hûn zanin ew çi difikirin, helwêsta wan çi ye li hemberî vê? Opozisyona Erebî mutleqa wê ji kêfa wan bê ku em minatiqê xwe aza bikin, di bin destê xwe xînin. Wek me dîtine rast e di nav wan jî de hinek şovînîst hene. Hinek xelk hene heqê Kurd nas nakin. Hene di nav wan de ew kes hene. Bes piraniya opozisyona Ereb, piraniya wan însanê baş in, însanê muhterem in, bi heqê Kurd mikur tên û dibêjin heqê Kurd me wekû milet li Sûriyê heqê çi Encumena Sûrî, çi Heyetê Tensîq, çi jî Memberê Demokratî Ew her sê bi tewawî dibêjin heqê Kurd heq e û divê Kurd bigihê heqê xwe wekû milet li Sûriyê. Belê. Ziya zêde kêm her yekê li gor xwe tiştekî dibêje. Eger ser her Ceyşul Hur em bisekinin aniha li navçeyên Kurdî Ceyşul Hur karî derbas bibe hatî navçeyê Kurdî an na? Babe Ceyşul Hur wexta bê navçeyê Kurdî wê wê fitnakê çêke, wê şerekî çêke em wê naxwazin. Em hêvî dikin dûrî me bisekine menatiqê me em karin aza bikin. Bila ew herin menatiqê erebî aza bikin, ê me jî em karin menatiqê xwe aza bikin. We çi amadekarî, we çi pêşbîniyek kirî ji bo ku ev yek rû nede û Ceyşul Hur neyê navçeyên Kurdî? Ê ew cêş ew bi wan ve girêdayî. Me raya xwe gihandî xelkê ereb. Em bi serek eşîr jî riştexilîne. Me qisê xwe gihandî wan. Me gotî em hêvî dikin hûn nehêlin Ew cêşê gi navî wî Cêşê Hur, Cêşê Aza, Ordiya Aza nekeve menatiqê me, hûn û Kurd û Aşûrî hûn karin mentîqa xwe hûn bi navê Cêşil Aza, bi navê Cêşil Hur, bi navê Cêşil Çik mentîqê hûn karin mentîqa xwe aza bikin, rizgar bikin ji Be'sê. Eger bê hûn ê çi bikin? Eger hat û cêş. Em muarid in, em ê bibêjin ne ne tiştekî baş e. Belê. Niha dibên ji ber vê rewşa niha Sûriye ber bi parçebûnê ve diçe. Hûn vê yekê çawa dinirxînin? Yanî nerîna we li ser vê çi ye? Fî kul el ehwal wek bi erebî dibêjin ne em in ê em ê Sûriye parçe bikin. Belê. Gelek spas bo şiroveyên te birêz Hemîd Hecî Derwêş, Serokê Lijneya Peywendiyên Derve ya Encumena Nîştîmaniya Kurdî ku li stûdyoyê bi me re bû. Ne serekê encumena ji derve me. Ez aha ew encûmen nemayê ji ber ku piştî îtîfaqiya yazê adarê ew encûmen sekinî, ew komîte sekinî û heya îca komîtak nuh çê bibe. Her du aliya ji me her du aliya ji her du Belê her du komîte. Gelek spas bo şiroveyên te birêz Hemîd Spas ji we re jî, spas dîsa ji gelê Kurdistan re gi vê mecalê dide, spas ji gelê Kurdistan re dengê Kurdê Sûriyê digihîne Kurdê Sûriyê û digihîne Kurdê dinyayê û digihîne xelkê dinyayê. Saeta we xweş be, destê we sax be. Gelek spas. Temaşevanên hêja em ê bi hev re berdewam bin û piştî demek kurt cardin em ê berdewam bin li ser geşta Kurdistana Rojava.